Ev şerê niha tê kirin şerê hebûn û tinebûnê ye. Yek. A dîtir ev şerê henê serkeftin a me ye. Hemû hêzên me serkeftî ne. Gavê dîrokî avêtine. Tu Şêx Meqsûd bigirî heta tu îro vê saeta niha de te tê de bigirî. Hemû hêzên me yê em bijin leşkerî, hêzên me yên Qesedê, hêzên me YPJ, YPG hemû quwetê me serketî ye. Hema îro em ziman vî gelî dikin ji bo televîzyona erebiyê, ragihandina erebiyê û çend qinatê erebiyê qirêj hene. Ez ziman vî gelî henê dikim li kes li va qinata guhdar neke. Şerê taybet evana li ser me din meşandin, evana pîlanê wana eynî pîlanê Ehmed Şer'e û hikûmeta HTŞ'ê de ne, evana distê wana jî eynî sîstem in. Gelek em qinatê xwe yê kurdî guhdar bikin, em di rêveberiya xwe guhdar bikin. Ez bawer im hinekî car cara gelê me hinekî dikeve hêşmendîkî wisa de nefsî herba hizba psîkolojî ser wa tê kirin. Em hêvî ne ku her kes li hember vêna şiyar bê û hember em piştgiriya quwatê xwe yê Qesedê Rojavayê Kurdistanê de em bikin û em serkeftî ne bila her kes bizanê. Îro hêza sereke di Sûriya de em in. Em serketine û her kes jî yê em ê hemêz bikin, em ê netewa demokratîk pêk bînin û temenê wêna çi jî bê em serketinî ya me ye.